Wek gelek ayînên dî li nav êzidiyan jî de çareseriyeke nexweşiyan heye ku jî re dibêjin çareseriya ruhî yan jî çareseriya olî ku ji gelek ol û netewe seredana êzidiyan dikin taybet li mezargehan bo çareserkirina gelek nexweşiyan. Ev nexweşî taybet ji ba hinek binemalên taybet û destnîşankirî li nêv êzidiyan de têne kirin. Di Êzidxanê de em ê bal bikêşine ser wan corên nexweşiya ku li ba êzidiyan têne çareserkirin. Mezargeh hene û hindek mal hene û wekî hêre li Behzanê mezargeh hene dê çine nik mezargehê min cê wir dê duayekê bi ser de bêjê axa toberk wê li eniya wî det malek heye hêre dibêjine mala Nasirdîn yanî mirîdê Nasirdîn in î şêx in dê çine wê derê eçê dînit bit. Tînin vê derê hema rojekê beyîtî li mala Nasirdîn û ax toberk lê dan û dua lê kirin bi izna Xwedê û Nasirdîn ew dîne sax bê û me bi çavê xwe dîtiye gelek anîne. Eva cihê Milkî Mîran e. Milkî Mîran navê wî Milik Salim. Xir alam bisilman bi îzdîn e. Xir têne li Milkî Mîran. Eger êk nesax bû em dibêjin wekî êk zikê wî dirêj bû ew dibêjin fedle ye. Dermanê wî li vê derê. Û cemaetê êk nesax bû li tîfo hem têne li vêrê ye. Eger êk leşî wî em bêjin him e î germ bibin piçûk e û têne ye. Û cemaet gelek jinek û kiçek li zimanî wî xirabûyî em vê derê em dermanê çêkin. Axa û ya hinara em çêkin ev sê roja û hemdillah çêbit. Wextê êk nesax bit, piçûkek nesax bit, em bi vê beratê lê dideyn, ben eniya wî dideyn, ha da ew piçûka çê bit. Meselen êk tiştekî ew ket vê beratê sûd xwit, heger sûd xwar vê beratê xilas. Lazim ev berate gel nikme gelek ya ew e, ya mezin e. Û hêvarê çarşembû e, êvarê înî e, em bixûrê hil dikeyn. Li malê xirê digêrînîn. Bêjin toberk e, ji ber yanî nesaxiyê, ji ber tiştekî em li malê digêrîn. Heger Xwedê neket êk bimirit, em bixûrê hil dikeyn. Tawê pêşiya mirî em dideyn. Ev mala maleke kevnar e. Dibêjinê mala Sitiya Hebîb û Nasirdîn e. Heft xase di vê malê de hene. Navê wan û nîşangayên wan Sitiya Êsmaka Şîxadî, Pîr Hacalê Momin, Nasirdîn e, Pîr Mehmed Reşan. Nîşan hewşê me de hebû. Gotinê Bangî Xêrê, Bora Nasirdîn. Ev nîşangay di vê malê de hebû. Kevn e, maleke kevnar e. Ji bo îlacê jî heft şiklêt û rengêt nesaxê têne vê malê. Bay êk jê baya, bijnê baya Sitê Hebîb ku yanî xwedanê wê êşê tête vê malê. Yanî ev nave lê hey. Ew êşa jî ne derekî sabit e, digerê te. Carek pişte têşit linga yanî ne sabit e. Derekî digirit, derekî berdet. Hosa min dibêjin hestiya digirit û vedijenit. Ev bi hestiya Hebîb defixwar jî têne vê malê. Dînûhara sedmê çêdibitin nezdik Magda. Ev jî têne wê derê. Xenîmê jingayê heyna tirs bo jinga çêbit heyna biçûk ji ber çin an jî nexweşî jê dibînitin bijnê xenîm ew jî tabi'ê vê malê ye. Devixwar min got ewa jî ev ne van rengê tirs, weswas van tişt ew jî ew jî tabi'ê vê malê ye. Dînî nêfêzîdî hewa demê berê heye û heta noka hîj çine nik şêxa nik pîra nik koçeka duaya ser serê Nesaxa dibêjin û bi izna Xwedê çare lê dibit. Ser îş heye, dil îş heye. Ev yanî îşa leşî heyne, didan îş heye. Çav îş ê çavê wî bîşin ê heyne ê nefsî şek ê dirûnî yanî meselen weswas li gel hebit nanivit dînit bit dibêjin cin gehiştine dîn bû dibine mala Xudanê Şêşims, Heyna û Mala Nasirdîn şêxekî li hêre li Bahzanê dibine wê derê dua bi ser de dikin û dibêjinê te sê roja tu xwe ter nekey û nanê wanê denê tê. Maleka dî heya a pîra li Badirê ew jî ki ê wiswas û cînitgehnê tê. Wekî min gotê te êk zimanê wî î xirabî ev êk e. Cemaet mesela li serî wî ya Yusuf Qerênî serî wî tîşit eger çavî wî goyê wî ew xir têne li vêrê ye. Dermanî wê ye. Û min gotê te tîfo jî û ya dî zarokê zekî wî dirêj bû ew nefixke dibêjin fedla ye. Hem têne li vêrê ye. Dua mesela dua nedara gelek alem têne nedarê ê şembî. Şembî em dibêjin dua nedare. Dua nedar ya cîr ya cebbar babîr kan navê te settar ismik settar xaliq dir el behr şems qer leyl û nehar ev e dua nedara yekê. Ya Rabbî tu wî rehîm î, tu wî xefûr î. Ya Rabbî tu rehman î. Ya Xwedê, ya Xwedê, ya Melkî Mêra, Melik Salam, ya Melik Rical, ya Melik Milûk, ya Xwedê, ibdîya xatira sir el qedîm sir el mafî, ibdîya xatira erş û kursî, ya Rabbî, ya Rabbî, ya Rabbî mehdereke, mehdereke ji dixwazî, ya Rabbî mehdereke, mehdereke xêrê. Wextê jin nesax bit, kefte ber piçûkî, bêjin ya xatûna fexra, beratê li ben eniya wê dideyn, tu ji vê tengaviyê xilas key. Em ho dibêjîn. A, eve duaya me ya, bêjin ya xatûna fexra, tu vê jinkê ji vê tengaviyê xilas key. Tu xwedê kurkekî bideyê, kîşkekê bideyê, tu xilas key. Em ho dibêjîn. Heger mirov bişte ber amadîn, zigê mirovî bi îşit çîne ber amadîn, em axê li zigê piçûkî dideyn da ew piçûke sax bit. Heger biçîne ber me ew şêrmen sîsor em bêjîn ya lingiye, lingê wî bi îşit, çoka wî bi îşit, em axê li çoka wî dideyn. Heger biçîne ber melî şêxsin, bêjîn şêxê qelemê, şêxê defterê ye, melî şêxsin. A êk yanî meselen bi xwe çit bixûnit bi xwe, bi xwe bi çit kitêbê vekat, çite ber melî şêxsin. Bêjîn şêxê qelemê û defterê ye em bêjîn. Yanî he gelek çind xûnin, çine îmtîhanê, çine ber melî şêxsin. Em bêjin melî şêxsin şêxê qelemê û defterê ye. A çit qelema xwe ji wê der çit qelemekê tînit û çite îmtîhanê da Xwedê wî ew nacih ket. Mixabina bixwazin extiyarê giran mîrê adêr wekî Hesen el-Besrî Denûn el-Misrî Îbrahîmî Adem Tirkaya text û pet Xuristanê da ser xatira îmanê berê xwe da li erşeke nûranî Ew jî çon Baxim xalê Xwedaya pişta Xweda ne Ew ew êş û nexweşî ke tabiî me bit ji vanê di min niho gotî ew ê di me ne. Heke tiştekî dî heye zik êş e, heye tefal e niho pêçolkê di kiçkok e, tefalekî kiçkok e, bê ziman e, di girît e. Heke heke me dît em reng wê daye me, wekî nîşan daye me, ew zaroka ke me pişt xwe hilavê. Yanî ew piçûka min dibêjin zik êş we hey. Ew tabiî em dibene ber mezargehê ema dînê şemsa. Ew neye me ye. Heka kême heyvê. Kême heyvê jî gelek zaro tînin ber malînek me em dibînin dibêjin neyê me ye. Bene mala mala koçek nûn ew jî teslûm heyne. Dibene mala wan ew jî ji berê sedê sala alem diçine wê malê. Zarokê kêma heyvê wextê kêma heyvê wextê heyv deridikevit zarokê pîşê dikevit dibine mala amadîn mala şêxa ew şik dê duayekê ser dibêjin û dê xweziya xwe li eniya wî denoze wekî navê xwedê ew şik dê çara lê bit. Li Êzidiya Şêx û pîr koçek maş danê tê Şîxadî. Ew maşê wana destûr dayê tê çare bikin îşa. Ilaca ruhê nek Êzidiya Ji roja berî wextê xasê Şêxadî bab çakê tê de Êzidî fêr dikin dîn û îmanê. Ew şolekî wan nebû pê bijîn çû maaşê wan nebû. Ew jer Şêxadî silavê Xwedê lê bin rabû hindek xase Wekî maş dayetê, em dibêjinê maş, hindek tobar ki dayetê ser destê xwe dikir û ser zimanê xwe. Ew maş gehişte wî xasî çareserkirina ser îşê, çareserkirina dilî bû, çareserkirina her îşekê çêdibit. Dînidbûn, çareserkirina piçûka êd girît, nasekinît. Meselen piçûkêt kêma heyvê digotinê tê wextê heyv derdiket duayek hebû birin nesaxê xwe yanî kêm çûne nik hekîma nebûn wî wextê hekîm her şêx û pîr û koçek bûn nesaxê xwe birine bal dua ser serê wî digot. Wela bi destûra Xwedê û milkî mêra Yûsif Qerênî Şêx Fexrê Adî ye. Serê wî tîşit bekê ew saxin destûra Xwedê û destûrê te bi destûrê Şêx Adî ye. Heft roje xelas bit. Çê nabit berî heft roje çê nabit lazim careke dî dî معاودە êta ئیعادە. چرا چراش مێردانیش نوری ڕەحمانی ئەش تەکبیری ڕەحمانیش تەکبیری بکوڕ ئێش تەکبیری ئەڵڵا مەلک شێخ حسێن حەق حەبیب ئەڵڵا مەقلوب مەرگا سڵا سڵاڤێ ئێل مەقلوب ئێل مەرگێ ئێل ئەرشێ جێمە ئێل بنی مایێ لال شێخ نەقبێل وێ عەردێت عەردی زیدخانە سەر کێشتە بەر سوڵتان شێخ هادی ئێل عەباس سجود یا شێخ هادی مەلک شێخ چرایت وەت کوری بێ سمعت بساتت كري بن الدايم بن رويت العدوية شرقي شامي ات بكري بن دولة خليفة عصر وزاد زمان الدايم بن چرای ملکی میران هەفت ملیاکەتە بۆ ئێزدی شەرقی شامی خەلکی شنگالی المحب أهل الإيمان البر سلطان شيخ الملك شيخ سنوات كوري بن هاو کەسەن دگوڵ بانگێ رەحمەتێ سڵا یار برای تاخرەتێ خودانێ کەرەمی جێشێ گەلی حال مسنەتێ رەحمەجی ومەسەلەم تێ دەگودانم بێژمار سێ ڕۆژە بەس خلال هەفت ڕۆژە لازم ئەف سێ ڕۆژە خلاص بێت. يعني نقارن مثلا ئەف ڕۆژە پێنجشەنبە ئینی یەکشەنبە وەرەن سێ سێ شەنب و چهار شەنب و حتا پێنج شەنب و هەفت هەشت ڕۆژە. یعنی چێ نابێت بەری نە ڕۆژە بتر ئەو چێ نابێت. جارەکە دیدی ئەم زیکەیوە ئەگەر دوو ڕۆژ هاتێ و یەک ڕۆژە جارەکە دی ئەو نەساغ بوو ئەو دێت نزانم. لازم إلا سێ ڕۆژە. تێتە هێرە تعزوم کە وەکی تعزومە دی الحمد لله هیڤیا خودێ و تاوسی مەرەکە دی چێ بکە. ژنک زمێر چێت بتا بۆ vê عیلاجێ یعنی هەکە مرۆڤ چێ بەر قوبێ خودانێ مەسەر بەنی شێخسن مجێورە ئێلبەری سەکنیە بەر قوبێ سەکنیە ئەو دێ ئاخێ لێدەت ئەو دێ قەلەمێ دەت بچێ کێ دەر بەر خاتوو نافەخرا بچێ بەر شێخ مەسی سۆر بچێ بەر شێشمس vê beratê li zarokî بدەم ئەگە ئینە ساغ بێت مەسەلەن نقارد بمڤت ئەم vê beratê li ber ئەنیاوی دەیت دا ساغ بێت و ئەvê ئەوێ دەستێوی دەین تانی هەگە کێمە هەی vê بێتێ گەلک جارە ئەم تانی ئان هێراوی دەین ئان دەستێوی دەین. داچەکێ ڤە بێت چێ بێت خنە ساغ بێت کێمە هەی vê بێتێ بژنوکێتوی بنە جۆت. چاوێتوی نزام چلێ تێن هۆسان قار بمڤت. ئەم vê تانیێ دل هێراوی دەین ئان دل دەستێوی دەین. Her hefta her heft şekla toberkeke pîroz me wa hey ê vê mezargehê em dua û hîvî li wî nesaxê lê den. Nehêre ku cuda ye hemû wekî êk in. Piştî çê bin û mesela heke xenîm meseleyê te zaroka heyne heke xenîm heye tirsa di xew de heye heke cara ewil hat em dezî û tober kidenê wê hirmetê ew ji bete gel xwe bete malê wextê saxet bit û heka Xwedê lê gire xêr û bi halekî bû piştî sê heyve têt dîsa wan toberka bi xwe nû diket ê yanî bes wan kesanî ê ê xenîm heye û piştî sê heyve çi temalê piştî sê heyve çi heta wîladê piştî weladê bi çi roja jî kengê betal bit heka kengî betal bit ser betaliya xwe têt yanî wextê wê hebitin tête hêra dîsa Doberka xwe dibet û ya zarokê dixwe jî. Çend new'ê ne yani her îşekê hebit çara wê heye ilaca dînî nav êzîdiya yani çi ye bit bes ne ew bit emelê cerahî nişterkê êdî hemî Ilaca ilaca îşîşê a dinana a çava serî a dilî ha ilaca nefsî. Meselen tirset û saz hebit dînit bit ew şik hene. Ilaca meselen mirov çite dereka a dûr birêve dê Wisa tirsit şikeftin çiyayê rêya dûr e. Duayek heye dibêjinê duaya stêra dembilqapê. Hema got hawa. A ke tinê bit li tariyê li ewê çu tişt lê nîne û natirsin. Wala sax bi çine ber ber xasa hosa ber yani quba ah و em yani ewil em hatine başik û be'zana me çi kir ewil ewil me bi dest çi kir Me bi dest xwe bêt xwe dikirin. Me zarêt xwe me xir çêkirin. Berî malêt xwe, berî ewêt xwe me me zarêt xwe çêkirin. Me xir çêkirin û me dirûst kirin, ji nû em hatine malêt xwe. Ji nû me malêt xwe çêkirin. Me got ewil lazim em me zarêt xwe çêkeyn. Ha, tirbêt me yê lê, miriyêt me yê li ber wan. Ba wela eva îmanêt me ye, ev ev qubne serê xwe ber me danan. Ha, tiştek li me nehat. Başik û be'zan elhemdillah em baş bûyn. Em derkeftîn ha xêr û silamet em derkeftîn ha. Em hatîn şik me xir çêkirin.